Temaşevanên hêja xewneke min bû ez stûdyoya Radyoya Yêrîvanê bibînim bi rastî. Wê radyoyê xizmeteke mezin ji bo ziman, kultur û destanên Kurdî kir. Di sala 1955an de dest bi weşanê kir. Ji ber ku gelek kesên hêja di wê radyoyê de kar kirine, ez ê nikaribim navan yek bi yek bêjim. Lê spîkera yekemîn, bêjera yekemîn ya radyoyê ez nîva Reşîd e. Ji sala 1955an heta 1982an bêjera Radyoya Yêrîvanê bû. Ew dayika dostê min yê nivîskar Têmûr Xelîl Mûradov e. Ez çûme Radyoya Yêrîvanê. Min li stûdyoya wê hevpeyvînek bi rêveber û spîkerê wê Tîtalê Kerem re çêkir. Tiştekî balkêş were bêjim. Rehmetî Mela Mistefa Barzanî sala 1958an çûye Radyoya Yêrîvanê. Ji karmendan re gotiye, Ez ê biçim Mosko. Daxwazên we hene, hûn çi dixwazin ez bigihînim Mosko? Karmendan gotine, Bila dema weşana radyoyê zêde bikin. Barzaniyê Nemir vê daxwaza wan digihîne Mosko. Piştre weşana Radyoya Yêrîvanê dirêj dibe. Dibe bêhtirî saetekê. Ev programa hûn niha li ser ekranên televîzyonê Rûdawê bibînin, dîsa min bi vê telefonê çêkiriye, hûn ê jî hez bikin. Temaşe bikin. Mala te ava, mala te ava. Serçava. Çawa ne hûn baş in? Serçava. Lê ez çiqas we hez dikim. Lê em çiqas hez dikin. Ji we re tê. Înformasya tenê Rûdaw TV maye ez tu rûbirû dibînim. Çi xweş e ez van camêran li Êrîvanê bibînim. Li Êrîvanê, li pêşiya Radyoya Êrîvanê. Çi kêfa min hat. Riya teze ji bo xatirê riya teze min xwe fêrî herfê kirîlî kirin. Bawer bikin. Xweş bî te baş kiriye. Wellahî riya teze Radyoya Êrîvanê ma em tu caran ji bîr dikin. Tîtal zane 30 sal e şerê me û wî miletî ye Êzdî ne Kurd e, Zaza ne Kurd e. Ê sibê jî sibê jî bê ka alfabê te we jî ne yek e hûn başqe ne. Soran başqe ye, Kurmanc Lê em Kurd in ema zaravayê me cuda ye, lehca me cuda ye. Lê eva kek Ewa hene meriv wekî îsa ew dikin ewa Ev avahiya Radyoya Dewletê ya Yêrîvanê ye. Beşê Kurdî jî li vê derê ye. Em biçin hindir bibînin. De baş e ser çavê me min derbasî hindir bibin. Ev radyo, radyoye. Ev radyoye ne stûdyoya we ye. Erê, stûdyoya lê bira Yêrêvan xeber dide. Êrîvan xeber dide guhdarêt ezîz. Ev der Radyoya Yêrîvanê ye ku ji salên pênciyan de dest bi weşanê dike. Radyoya hemû kurdan bû bi rastî. Eger ne ev radyoya ba. Belkî me nizanibû ku li Ermenistanê Kurd hene yan na. Belkî me stranên Dewrêşê Evdî û Evdalê Zeynikê nebîstibana. Belkî me li mey û ney û balabana Egîtê Cimo guhdarî nekiriba. Vê radyoyê xizmeteke gelekî mezin ji Kurdan re pêşkêş kir. Kultura wan parast, zimanê wan parast, stranên wan parastin. Ji bo min xewnek bû ku ez rojekê werim Yêrîvanê û bibim mîvanê Radyo Yêrîvanê. Ez niha li vê derê me. Tîtalê Kerem rêveberê radyoyê mîvanê min e. Kekê Tîtal tu bi xêr hatî. Spas. Ez êdî xwedî vir. Spas. Spas. Ez ê xwe Tu jî ser çawa hatî. Bi rastî. Spas dikim. Tîtalê Kerem kurê Keremê Seyad e ku bi salan di vê radyoyê de xizmet kirine, berpirs bûne û spîker bûne û bêjer bûne. Tu çawa yî baş î? Baş im, baş im, spas dikim. Min rast got Yêrîvan xeber dide guhdarê dihezî. Belê, belê, belê. Em dibêjin Yêrêvan xeber dide, lê Yêrêvan xeber dide. Erê, nav milet de bela bûye wek Êrîvan xeber dide. Rast, rast. Halê we çi ye, rewşa we çi ye? Çend saetan weşanê dikin? Çi rojan weşan hene? Halê me normal e, baş e. Hemberî ev salên nodî niha gelek tişt hatiye guhartinê baş e niha. Weşana me rojê nîv saet e tekdara. Nava wî nîv saetî de em nûça didin. Xêncî nûça her roj beşeke duhemîn heye dereqa çand kultura kurdî, dereqa serhildanên kurdî, dereqa dîroke a tiştê sem bêjin beşa duhemîn her dem tiştekî wisa tê dayînê. Weke berê guhdarên we hene? Guhdarên radyoyê? Min ê negota wekî wek berê radyo guhdarên me aqas gelek hene na. Rast e em bijin min wekiland wekî teknolojî niha pêş ketine em bijin zeman hatiye gihastinê hem gelek tişt hatine gihastinê meriv bi înternetê jî belav dibe. Em ev program û meriv nizane radyogudarê me çiqas in, çan in. Lê dewsa wê yekê gelek televîzyon û radyoyên kurdî zêde. Rast. Ez xwe yek ji guhdarê we me. Ji berê de hîn em Kobanî bûn, temaşevanên hêja bawer bikin derziya bû, derziyê radyoya bû ne digot. Frekans digeriya hema bi zor dema ku dihate ser dengê radyo Yêrîvanê me digot hemû digot bisekinin. Derket. Bele. Zû zû nedigirt yanî. Hesab bikin. Hûn çend kes di radyo de kar dikin? Em sê kes mane niha. Leyla Kerem û Gulîzera Memê. Ez jî tevî wan sê meriv. Ew em berê hêna Sovyetê wira redaksiyona me gelekî pir mezin bûye. Nêzîkî 13 14 meriv tê de dixebitîn. Û zemanê radyoyê jî saet nîvek bû her roj. Baş bû wî çaxî. Niha rast e dîsa baş e lê wek berê nîne. Rehmetî Mele Mistefa Barzanî jî bûbû mîvanê vê radyoyê. Belê, belê. Wisa hebîye sala 1958 berî çûyîna Kurdistanê welêt berê gerekê biçiya şoriş berdewam bikira. Ew ji Moskvayê hate vira. Û nav miletê me de vira geriya, çû gunda, nêzîkî niha roja îro 21 22 gundê milet hene. Wekî tenê milet tê de dijîn. Ew nav de geriya, paşê bûye mêvanê radyoyê jî. Karmenda dipirse, dibêje divê û daxwazê we hene ez diçime Moskvayê. Û Moskva, Moskvayê divê ez ê wan re bêjim, wê daxwazê çi çi lazim ez ê wan re bêjim. Û wira dibêjin divê radyo bira wadê wî zemanê wî zêde be. Û piştî çûyîna Kurdistanê zemanê radyoyê bere bere 15 deh deqe hesa zêde bû gihîşte hetanî saet û nîvekê. Zehmetiyê we niha çi ne kekê Tîtal? Zehmetiyê me tomerî em bijin Ermenistanê de em bijin çi zehmetî hebin ekonomiyê em bijin ya dewletê zeyîf e zeyîf bûye nava van şerra de sal 30 salî zêdetir Ermenistan nava şer de ne. Şer rast e sekin ya lê dîsa şer e em me dikare bêje çimkî rast nebûye hemû tişt. Roja îroyîn sekin ye şer lê dîsa ekonomiye hene pirsên aborî em bijin çêdibin. Pirsgirêkên aborî çêdibin. Lê sa tomerî baş e. Bavê te ev kar teslîmî te kir? Belê rast e. Tu jî berdewam dikî. Rast e, rast e. Bavê te Keremê Seyad rehmetî çend salan rêveberê Ji sala 1960 xebitî hetanî sala 2016. 56 sal. Di rojnama Riya Teze de jî kar dikî ne? Belê, ez berpirsyarê rojnama Riya Teze me jî. Min li bi rêva dema me hatin me Mirazê Cemal jî dît. Ew jî kedkarekî bi rastî zimanê kurdî ye. Min got ez ne mîvan im, ez xwe li Radyoyê Êrîvanê mîvan nabînim, binêrin. Belê, belê, ser çawa hatine Kêfxweş bûm. Zor spas. Ez jî, ez jî wele kêfxweş bûm. Wekî me hev dît. Erê. Me ser dûrayê hev nas Rast e, me ji dûr ve hev nas dikir. Erê, me lê îro roja îroyîn me nêzîk ve hev Gelek nas spas. kir. Ser Kêfxweş çawa. bûm, mala te ava. Usa jî ya we ser çawa re hatine. Mala we jî ava be. Temaşevanên hêja, guhdarên ezîz ji Radyoya Yêrîvanê min ev program, ev hevpeyvîn li gel berpirsê radyoyê Tîtalê Kerem ji we re pêşkêş kir. Li ku derê dibin bibin ne tenê li televîzyona Rûdawê temaşe bikin lê li radyoya Yêrîvanê jî guhdarî bikin. Bi xatirê we.